Ji sala çû de dawiya salê yanî dawiya meha 11 de me xwest em projakê ji îradê belediyê em kolanê bajarê Amûdê Hecer Mukesir û Beqaya em wê projeyê bimeşînin. Ê mixabin rewşa çêbû rewşa baranê bi taybet yanî ez behs dikim rê mecal neda me ge em wî karî bikin. Tevî wilo di nav re me dît firset rokê di dua heye me Destpêkê merhela ewil me şixulê 20 şer'a me lê deranî û me ew şer'ana cahiz kirin ge em merhela di dua dest pê bikin em Hecer Mikeser û Beqaya em biferişînin. Wek hûn dibînin yanî rewşa cew îsal piçekî xerîb e ne wek salê çûnê ye berê ye. Em li hêviya wê ne bi rastî. Ev yek ji projeyê me nî ge em ana wek dibêje em bendî ge cew xweş bibe em berdewam bikin. Ev yek ji projeyê ge me dît bi hacet bajarê me kolanê gelek li taxan hene bi hacetê Hecer Mikeser û Beqeya ne. Li kêlek wê jî projeyê me yê sînaa jî ew jî berdewam e, ew jî giyayî merhelê xwe yê talî 90% zêdetir ew jî xelas bûye. Ew jî kolanê wê em proja me nî Hecer Mikeser Beqaya ew jî nefsa sebebê baran dihat berf û barana gihat îsal ew jî hinekî exirî. Ew jî ana ji xwe di rojê îro diwayî dîsa em wî karî dimeşînin, kolanê wê em Hecer Mikeser û Beqaya dikin. Kêlek wê jî Suqilhal ew jî projak bû berê fetrakê me dest pê kiribû ew jî berdewam e. Wekî di jî projeyê me yê salane êgê her sal tên gor sîstema rêveberiya xwe ser tedî proje di rengê wê hene. Projak heye beledî bi xwe çêdike, şaredarî bi xwe çêdike. Wek min got ev hersî projeyê me ê Suqilhal û Sînaa û Kolanê Amûdê em Hecer Mikeser bikin ev ya ji sindoqa belediyeyê ji îradê belediyeyê û projeyê girêvêberî her sal dida. Ew jî hîn li gorî vê rewşa dawî a giçê bû hîn tiştekî zelal 100% nexuyayê. Ji xwe wek beşê şaredariya jî hîn nîqaş bi mer nehatî kirin. Meselê demcê hîn tenê nav ji me xwestin. Me jî lîsta nava şandiyê ama hîn ew ser asta rêveberiya xwe ser hîn nîqaşên wilo berfireh çênebûne.